Em cejna qurbanê tevayê Mislimana û Kurda pîroz dikin û malbatê şehîda taybetî cenabê serok înşallah îda werê em Rojavayê Kurdistanê bin. Îda me her wek îde şîrka me bazar heye û em îda xwe Tirkî xwe firoşin. Înşallah îda werê em Rojavayê Kurdistanê bin. Ev em vê îda nê em pîroz kin cemîê Kurda û Misilmana û ev çend sal em li xerîbiyê em îdê xwe dikin înşallah ev îda werê em Rojava bin nav ehlê xwe de bin û nav Kurdê xwe de bin înşallah û îda we pîroz be. Xêrata dikim li vê derê li kampa Domîzo ku dînê sûka xelkê me haziriya xwe û cejna îdê dikin. Ya her kesî pîroz bike her şepaşê Kurdistanê û taybetî Xelkê me yê Rojava û xelkê me yê vê derê li Kampa Domîz ez pîrozbahiya hemû dikim û inşallah ev îdê were bi izna Xwedê em ê Rojava bikin. Ez cejna qurbanê li Kurda û misilmana hemiya pîroz dikim. Înşallah her sal hinekî kêf û xweşî bê û ez hêviya xwe digihînim Xwedê sala were em Kurdê me Rojava hemî îda xwe li Rojavayê Kurdistanê bikin.